Ji bernama Tirkiyê pirsa ev dem û hemû demê we xweş temaşevanê hêja. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Pirsê ku me amade kiriye em ê ji xelkê taxa Kornîş bipirsin. Eger hûn amade bin kam bi hev re bernama xwe bişopînin. Merhaba ji te. Merhaba. Xêr Çawa ye? Spas, zor spas, sağ ol. Navê te bi xêr? Tahir. Wey ser çavê me. Belê ji xwe em hatin me dît tu li vê dera rûniştî bû me got em kêmekî sohbeta xwe bi te re bikin. Ya ehla û sehlan. Fermo. Sağ bê spas. Ez pirs bikim tu ji xelkê Qamişlo yê? Na, ez ji ehlê Dirbêsiyê gundê Berkevirê me. Belê ser çavê min. Ha, balo tu hatiyê Qamişlo karekî te hebû yan jî? Na, ma ma li vir. Ha, tu mala yanî tu anî vê de. Rast. Ew jî ji bo mersela xwendina zaroka û ev tişt yanî? Wella ew jî tê de heye rast e. Zarok dixwînin. Ha. Te dî ji xwe yanî exlebê cara hin Hin kes yanî malê wan ne li vê dera be, tên meselan bajara ji bo xatirê xwendinê jî yan jî ji bo xatirê karê wan hebe. Wala em 32 sala ji derve li Mosko mame. Zarok çûçik bûn em hatin ji bo xwendina zaroka zimanê kurdî em wan anî vê de ji bo zimanê kurdî bixwînin. Belê belê. Ji xwe zarokê te zimanê kurdî dixwînin ba. Rast e, rast e. Şerm e piştî vî emrî zarokê me herin mekteba erebî. Belê. Niha ez pirsa dipirsim, pirsê min hene. Pirsê min jî çandî ne, dîrokî ne, hin carna siyasî jî tên û her wekî din in. Derbarê dîrokê de ye. Me got kêmekî em sohbeta xwe bi te re jî bikin, em pirsê xwe ji te jî bikin, em binerin tê zanibê, tê nizanibê. Ez pirsekê ji te re bikişînim, tê hazir bê? Evet, fermo. Belê. Niha. Çend sal li ser peyama Lozanê derbas bû. Tu tiştek ser peyama Lozanê zanî yan jî ez ji te re sê çend yanî. Ne ne lazim e. Çend sal ser derbas bû? 100 sal. 100 sal. 100 sal. 1923 peyama Lozanê li welatê Swêsra bajarê Lozanê de 1923 bû. 24 ê Tîrmehê. Me meh negot, me sal got, sûrê me nere. Lê ew peyam di orta sê dewleta de çêbû, Îngilîz, Frans û dewleta Tirk de. Di netîca wê peyamê de Kurdistan berê du perçe bû, Kurdistan kirin çar perçe. Orta Tirkî, Îran, Iraq, Sûrî de. Di sedsaliya xwe de temam bû Kurd yanî ew peyam hemberî miletê Kurd bû. Ji bo qirkirina miletê Kurd bû û Kurdistan kir çar perçe. Miletê Kurd gerek şiyar be. Piştî sedsaliyê de gerek em wê peyamê îdê bizîvirînin ji bo menfîeta Kurd û Kurdistanê. Kurd. Ji bo wê tu dibê çi? Te dî vê fetrê vê fetra bi dawî di yanî salvegera yê bû te dî 100 sal ser qediya. Em ketin sala 101ê de. Ji bo wê tu dibê çi? Bûyî ji xwe bûyî mijara her kesê me yanî miletê me nî Kurdî vê dawiyê de di ragihandinê de û derve ragihandinê jî de bûyî mijarê yanî. Tu ji bo wê ji bo wê tu dibê çi? Kurd kirin çar perçe û Kurdistan. Gerek Kurd jî şiyar bibin yek perçe. Berî her tiştî Kurd bibin yek. Bi yekîtiyê em karin Lozanê rakin û netîca wê û tesîratê wê ser miletê Kurd û Kurdistanê konferansekî Kurdî gerek e, lazim e. Û hazirî jêr hatî kirin, li Lozanê bi xwe dijî ew hazirî hatin kirin. Kurd gerek em dev ji perçebûnê berdin. Em yekîtiyê asas bigirin û rizgariya cesedî a fîzîkî serokê xwe Birêz Abdullah Ocalan bikin armanc û hedef ji xwe re. Belê, belê her bijî ji te re. Ji xwe te agahî giş dan yanî nema divê ku ez jî agahiya ser zêde bikim. Her bijî ji te re ji xwe bersiva te jî rast bû. Niha jî em ê diyariyekê bidin te. Kerem bike. Saet xweş spas zor spas. Her hebî destê we sax. Merhaba ji te re. Wey ser çava. Çawa yî? Baş sax be. Qusûrê efû bike em hatin cem te wisa. Ahla û sahla. Tu çawa yî? Halê ez kurmancî gelkî nizanim ha. Tiştek nabe ema tu diştexilî ne? Erê. Ha tu biştexilî baş e ma. De baş. Belê. Xêr e. Navê te te got çi ye? Navê min Mişal Botanî. Wey ser çavê min. Erê. Belê me dît ji wir dihat me got me pirsekê ji te bikim. Kerem bik. Tê hazir bi? Ê kerem bik ez zanibim. Eger te rast da jî ez ê diyariyekê bidim. De xêr e. Belê. Niha ez ê pirsa te bikişînim. Ma ne zehmet be. İnşallah ne zehmet be. Çiyayê Kozedax, Kosedax. Ê. An jî Mîrê Çiyayan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Te pê bihîstî? Çiyayê? E. Kosedax. Ê wallah min her du Ez ê bêjim Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Yek yanî ji her çar perçeyê Kurdistanê ye. Ema kîjan perçeyê? Ê hema ekîd wê çiyayê gelek li Bakur in. Ê wallah Çiyayê Kosedax. Yan jî jêr dibêjin Mîrê Çiyayan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Bakur e, Başûr e, Rojava ye, Rojhilat e? Xelas hema Başûr ho. Başûr. Başûr. Yanî gotina te Îtalî de got Ebeden, ebeden xelas. Wala bersiva te şaş bû. Ê xêr e. Spasiya te. Ahla û sehla. Ahla û sehla. Merheba ji te. Ehla wsehla ser çava. Tu çawa yî? Walla bat saf çawa yî? Sawa bê spas. Navê te bi xêr? Navê min Cûdî. Wey ser çavê min. Belê ez ê niha pirsekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim. Tamam. Ji xwe ji xelkê Qamişlo yî? Ji xelkê Qamişlo. Belê her bijî ji te re. Tu li vê dera kar dikî yan jî? Şirketa me û mala min jî ev mala min. Belê her bijî ji te re. Me jî me got em ê bisekinin kêmekî sohbeta xwe bi te re bikin. Adî de. Niha ez ê pirsekê ji te re bikişîm yan tu bikişî? Yala de. Tu zanî kurmancî? Kurdî tu zanî kurdî? Na. Yala ji min. Tiştek na. Zembîlfiroş navê destaneke kurdî ye. Kîjan çima tu li mama tu mayî? Kîjan nivîskarî nivîsandiye? Temam. Ehmedê Xanê, Celadet Elî Bedirxan, Feqê Teyra, Ekrem Cemîl Paşa. Yek ji wan çêkirî kî? Ehmedê Xanê, Celadet Elî Bedirxan, Ehmedê he Feqê Teyra, Ekrem Cemîl Paşa. Erê belkî Ekrem Cemîl Paşa. Ha, tu lo dibêjî. Ez lo dibim. Ez nizan bes lo kê ji ber xwe bûm. Tu ji ber xwe bûyî. E walla ez nizanim. Em bêjin rast e şaş e? Walla ez ê dibêm şaş e bes adî. Erê walla şaş e. Ê ma. Em spasiya te dikin. Tu sax bi, tu sax bi. Rehmetê bi. Merheba ji te. Çavê me alo salih. Tu çawa yî? Sax be Xwedê ji te razî be. Sax be. Navê te bi xêr? Mehmûd. Wê ser çavê me ji xwe tu vê dera kar dikin. Em jî hatin ser karê te me got kêmekî em ê ji wexta te bin em ê hinekî sohbetê bi te re bikin. Ya ehla wesehla. Wê sax be. Ez ê niha pirsekê ji te re bikişînim ya te jî bikişîne. Eger te rast da jî ez ê diyariyekê bidim te. Kerem ke. Hazir î? Hazir im. Belê. Niha tu pirsa xwe bikişîn. Pirsa xwe ez çi bikişînim? Aha pirsa xwe bikişîne. Kaxet e. Tamam. Tu zanî kurdî ya ji te bixwînim? Kurdî ye? Na nizanim. Tamam. Çiyayê Kosedax an jî Mîrê Çiyayan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Başûr, Bakur, Rojava, Rojhilat. Walla ez bêm Rojhilat. Dibêje Rojhilat. Bersiva te dawî bû ne? Ez bêm Rojhilat. Madem mîr ketê Rojhilat. Rojhilat e. Ha tu dibêje mîr ketiye mersele. Tu dibêje ew çiyayê Kosedax an jî Mîrê Çiyayan ê bi navê Mîrê Çiyayan li kîjan perçeyê Kurdistanê ye te got Rojhilat. Rojhilat e. Walla em bêjin çi? Î walla tu ya nizanim. Ez bêm Rojhilat e. Ne? Walla bersiva te şaş e. Şaş e. Ê walla ez ê qey roj sax be Rabbî. Destê te sax be. Sax be. Sax be. Belê temaşevanê me nî hêja, gera me ya li bajarê Qamişlo jî berdewam e. Ka bi me re bin bernama me berdewam e. Merheba ji te re. Ser çavê min. Tu çawa yî? Wey tu sax bê tu hazir. Wey tu sax bê. Spasiya te dikim. Navê te bi xêr? Zêdan Ebû Ferîd, hunermend Zêdan Bavê Ferîd. Ha tu hunermend î? Belê. Wey her bijî ji te re. Sax bê. Belê mana tu em ê jî pirsek hunerî ji te bikin. Kerem ke. Tamam. Em ji qenata Rojava ne. Em pirsa dipirsin îja îro em bûn mêvanê bajarê Qamişlo. Belê. Me got me te yanî me te dît me got em sohbetekê bi te jî bikin. Ser çava. Gelkî bi xêr. Çavê te nav gula. Kerem ke. Niha ez ê pirsê bikişînim û em ê ji te re bêjin. Belê. Tamam. Hunermend Ciwan Haco. Belê. Her kes wî nas dike ne? Ji kîjan ji kîjan bajarî ye? Tirbespiyê Kurmancî. Dibêje ji Tirbespiyê? E. Ciwan Haco. Ciwan Haco bi xwe ji Tirbespiyê. Yanî li wir maye. Li wir çêbûye. Li wir çêbûye bes li ku maye? Ana. Bajarê. Ana ez dibêjim li Swêdê ez nizanim. Tu çi ser wî nas dike wekî din? Walla hunermendkî bi nav û deng e û xortekî qenc e û welatparêz e û çi dixwazî baş e yanî qenc e însanekî baş e. Tu tiştek ser stranî zane yanî stranek wî? Erê bavo stranî teva zanim. Ê ka ji ber yekê bêj. Ê çê nabe li vir em bêjin stranê. Çima? Çê nabe. Dengekî meqte'ekî biçûçik çêbê. Nabe çênim. Axa Kurdistan welat çend be şîrîn e. Ji bo Kurdistan em ê xwînê birjîne. Welatê Kurdistan gelek hêja ye, bi nav û deng û gelek hêja ye. Wê her hebê, her hebê. Sax bê. Dengê te sax bê, dengê te li dinyê bê. Sax be. Em spasiya te dikin. Ser çavê min. Gelkî bi xêr. Ez jî spasiya we dikim. Ser çava. Gelkî bi xêr. Hele mamoste. Ser çavê min. Em spasiya te dikin. Ez jî spasiya te dikim. Oxira xêrê. Merheba ji te re. Çava, ehla Çawa ye? Wey sax bê spas ji were. Navê te bi xêr? Navê min bavê Meşûq ji bajarê Qamişlê me. Wey ser çavê me. Ji xwe tu li vê dera kar dikî? Em hesinkar in. Her bijî ji were. Sax bê. Belê te dî me sohbetê kêmekî bar dikir. Belê. Me got em bên bi te jî sohbeta Ser sera û ser çava. Wey tu sax Ya bê ehla spas ya sehla. te dikim. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Fermo. Ez ê pirsa te bikişînim û eger te rast da jî ez ê diyariyekê bînim. Ez hazir im. Tê hazir be? Ez hazir im. Bê wela. Hele ser çava. Şengal. Li kîjan perçeyê Kurdistanê? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Başûr. Ha, tu dibêje li Başûrê. Gotina te talî? Talî ye. Ha, tu jê bawer î yanî. Her bijî ji te re. Tu tiştekî ser Şengalê zanê wekî din yanî? Walla Şengal wek ji roja em xuliqîne û me fêm kirî, Şengal warê Yezîdiya ye. Birayê me Yezîdî lê rûdinên. Li tevlî vê fermana dawî bû 74 ferman, 75 ferman li serê wan. Heval em giş pêşan û Xwedê ji DAIŞ har nehêle ge ew ji bajarê wan leqandin û êşandin û kuştin û şermezar kirin û te'de li wan kirin. Tu vê zan. Belê bersiva te rast bû ema li wê dera jî yanî xelkên Kurd û Ereb jî hene li wê dera. Belê belê Ereb hene. Bes pê Yezîdî tê naskirin. Şengal bi navê xwe Êzidiyayî. Bajarê Êzidiyayî. Taban Ereb jî hene û Misilman hene, Kurd hene, Şîa hene. Hemû kes lê heye li wir. Belê her bijî ji te re bersiva te rast bû. Ji xwe li başûrê bajarê Iraqê ye te dî ew. Di navbera bajarê Mûsil û Tixûbê jî ya ya Iraqê û Sûriyê. Erê. Bi erebî Sincar. Sincar, erê, Tamam. belê, belê. Û bi kurmancî em dibê Şengal. E, Şengal, belê. Wek te got jî ji xwe xelkê jî yanî Hene, ê muxtelef, Yezîdan, ê. e, bes ema her kes li wê dera jî. Heta bi birayê me yê mesîhî jî lê hene. Belê, belê. Her bijî ji te re wela. Em spasiya te Ser dikin. çavê Ev me. jî diyariya me yê ji bo te. Ya ehla û sehla. Spasiya te dikin. Ser çavê me, ser serê me, ser Ser çavê me. çavê te Ya nav ehla û gula sehla. be. Merheba ji te. Wey ser çava sax be. Çawa ye? Gelek spas sax be. Navê te bi xêr? Şevzan. Wey ser çavê me. Belê ji xwe em pirsa dipirsin. Em ji qenata Rojava ne. Em hinekî sohbetê miletê Qamişlor dikin. Pirsê me jî çandîn û dîrokîn û her wekî din. Me got em pirsekê ji te jî bikin. Tê hazir bi? Em hazir im. Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bişînim. Bela niha zehmet bi. Ê? Bela niha zehmet bi. Wele belkî em zehmet ji te bikin. Tu ji xelkê Qamişlo yê ne? Qamişlo me. Belê her wekî ji te re. Ez ê pirsa xwe bêjim. Zembîlfiroş navê destaneke kurdî ye. Kîjan nivîsa kîjan nivîskar nivîsandiye? Ez sêçe nava ji te re bêjim yan tê zanibe? Ez ê destpêkê bêjim. Ka bêje. Ka ne? Derwêşê Evdê. Yanî tu dibêje Derwêşê Evdê. Tu jê bawer î? Ez ji bo Ez ne û bi rastî wilo. Yanî xeyara jî cem hene. Ka xeyara ta îca bêj. Îca xeyara ta bêj. Ehmedê Xanê, Celadet Elî Bedirxan, Feqê Teyra, Ekrem Cemîl Paşa. Yek ji wan e. Ez dîsa bêjim. Îca Feqê Teyra wilo piçikî. Yek ji wan. Ka ji min wilo bieşirî ji pişt ka. Ez te bêjim kîjan yekî yani. Ehmedê Xanê, Celadet Elî Bedirxan, Feqê Teyra, Ekrem Cemîl Paşa. Bela şaş derkev zê bê Feqê Teyra. Nizam zilo. Jê bawer yan jî? Ez ne bawer im bi rastî ez tişek ser nizanim. Ana te vê te vê destanê bihîstî yani Zembîlfîroş? Me wek stran rastîn pê bihîstiye. Zembîlfîroş kalkê derwêş e kerim ke wir bê dibêje heqê zembîlê. Ez vêna min stran bihîstî bi rastî. Ez endamê çandê im jî gerek bizanîba. Ha tu çandê jî kar dikî ne? Niha tê çi bêjê? Feqê Teyra. Feqê Teyra xilas. Nizam ez wilo e. Pirsa min şaş. Belkî ez te şaş bikim ha. Ne? El min ne ne? Zanim hûn wilo carê. Ka tê bê Feqê Teyra. Feqê Teyra. Em bêjin çi niha? Bera rast bê şaş bê. Nizam. Wala bersiva te. Wala ji min wecê te xuya şaş e. Na rast e. Rast ne? Wala her bijî te. A destpêkê min got çi? A berî wêna. Got çi? A destpêkê çi bû? Derwêşê Evdê. Derwêşê Evdê bûm. Derwêşê Evdê ji ku anî? Miştergo baş miştergo zê xeyarat. Baş e xeyarat dabe. Yanî tu dibêje Feqê Teyra û bersiva te rast derket yanî. Ji xwe di wê dekê Derwêşê Evdê tu mije tu tişek ser wê zanî ha na? Ev destan te got ez ser nizanim. Derwêşê Evdê bi rastî berî demekê min wek filmek min ser guhdar kiribû li vir li çandê çêkiribûn. Belê ji xwe ev zembîlfiroş ew çaxa navê kirin zembîlfiroş ji ber ku çilo li bajarê Farqînê zembîlfiro yanî zembîlan difirotin li wê dera. Ji bo wê ev destan ji xwe çîrok gelkî dûdirêj e. Ji xwe keça mîrekî jî li wê dera dil dikeve zembîlfiroş û û elmuhim yanî wilo mijarek dûdirêj e. Yanî ev çîrok pir dirêj e. Em bêjin bersiva te jî rast bû em spasiya te dikin. Gelek spas sax be. Baş e ev heya jî bû wek agahîk ji min re melûmat kir. Her bijî ji te re wa yanî kesekî zane derket û jêhatî bû. Baş tu sera xwe ewil nema. Xwedê di lîstikvantiya şano de ez xurt im bes wilo hebekî di melûmata de. Belê em jî ji xwe te temaşe dikin her bijî ji te re ser vê ser vê înkarê te nî ew ev xebatê got tu dikil vê de re bi rastî tişkî gelkî jî xweş e yanî her bijî ji te re. Ev jî diyariya me ji bo te. Ez vir vekim ya li malê. Em spasiya te dikin. Gelek spas sax be. Merheba ji we re. Serçava Hûn çawa ne? Em baş in sağ. Bedî hûn rûniştî bûn li vê dera me got em hinekî werin sohbeta xwe bor bikin. Serçava. Sağ bê spas. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama Tûrkê pirsa. Ev Tûrkê me me hinek pirs xistinê. Em pirsê xwe jî ji miletê Qamişlo dikin. Îro em bûn mêvanê bajarê Qamişlo. Sağ bê spas. Hûn ji xelkê Qamişlo ne ne? Ew ji Elî Feroyê ji Amûdê me. Ji Girê Girê Xêlit. Mana tu dihatî vê dera karê te heye? Mala min li vir e. Mala me li vê dikê. Yanî tu hatî vê dera. Mala me li vir e. Belê her bijî ji we re. Niha ez ê pirsekê ji bikişînim û ez ê ji we re bêjim. Ya hûn ê rast bidin ya hûn ê şaş bidin. Eger we rast da jî ez ê diyariyekê bidim we. Tamam. Belê. Çiyayê Kosedax Çiyayê Kosedax an jî Mîrê Çiyayan li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? We pê bihîstiye ya na? Tu qala siyasetê bike em sifir in. Na ev ne siyaset e. Sual e ev, Na na, na ev ne siyaset, ne derbarê siyasetê ye. Pirsê me yanî wek tu dibêje em em hinekî cewê xwe diguherin, em hinekî Yanî em her tim siyaset siyaset ew jî e. Ne siyaset e. Ê dibêje çiyayê Kosedax an jî Mîrê Çiyayan li kîjan perçeyê Kurdistanê? Yanî ya li Bakurê ya Başûrê ya Rojava ya Rojhilat? Hûn bi ku dibêjin? Nizanim. Hema yekê jî nabêjin. Nizanim. Nizanin. Te sualek kir Em her du jê hestin, em her du jê hestin. Te qala hestina bikira ya. Awa, hestin, em jara hestin zê çi be. Awa dibêje tu. Di war kerem bik. Di war kerem. De yala ya saeta we xweş be. Sağ ol. Belê temaşevanê hêja di vir de em gihaştin dawiya xeleka xwe. Pêviya ku me deme xweş bi hev re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de.